Ji dosyekî taybet dembaş bînerê me hêja careke din bi dosyekî taybet em bi hev ne. Bînerê me hêja di dosya me derbasbûyî de me da diyarkirin ku hê dosya me li ser çend beşan were pêşkêşkirin. Bînerê me hêja di dosya me îro de jî em ê derbasî gel dayik ku Rêber Abdullah Ocalan di salên notî de dîtibû. Bînerê me hêja îro em li bajarê Girkêlegê ne. Li bajarê Girkêlegê hene du dayik hene pir têne naskirin. Ew dayik ji dema ku Rêbertî hatiye girtin û çekê reş li wan e û heya roja me îro. Ew dayik bê navber ji beriya şoreşê û heya roja îro kar û xebat didin meşandin. Bînerê me hêja di destpêkê de em ê derbasî gel yadê Esma bibin. Bawerim her kes yadê Esma nas dike. Çîroka vê dayikê dema ku Rêber Abdullah Ocalan dîtî her wiha ji bo komploya navdewletiya ku li ser Rêber Abdullah Ocalan hatî pêkanîn çi dibêje em ê di dosya xwe îro de bi hev re nas bikin. Belê bînerê me hêja niha jî em li gel Yadê Esma ne ku Yadê Esma jî ji wa dayikê ku di salên notî de tevlî civîna Rêber Abdullah Ocalan bûbû ku ji gel re çêkiribû. Bikeve niha em bûne mehvanê Yadê em bi hev re çîroka wê nas bikin dema ku çûn tevlî civîna Rêber Abdullah Ocalan bûn û meselan van cilan ji kengî ve li xwe kirine û wê heya kengî jî ev cil wan bin em bi hev re nas bikin Yadê destpêkê ji bo te dem baş tu çawa yî? Dem baş ser çava keçan bi xêr hatin. Sax be Yadê her di nav xêrê de bê. Gelek spas. Yadê me got jî ku hûn jî di salên notî de weke gelek kesan ji Bakur Rojhilatê Sûriya hûn çûn we Rêber Abdullah Ocalan li Libnanê dît. Yadê niha jî ji xwe 15 Şibatê nêz dibe salvegera komploya navdewletî ya ku li ser Rêber Abdullah Ocalan pêk hatî. Destpêkê em wê nas bikin dema ku hûn çûne Libnanê hûn çawa çûn, civîna ku Rêber Abdullah Ocalan ji we re çêkirî bi çi rengî bû em hinekî bi kurtasî wê nas bikin. Serçava keça me ji xwe di 91ê de bû em çûn. Fazê tebaxê bû. Wî çaxî milet ez bêjim ji bara avê ji Endî werî bigire û heta mistewa Şamê û Kobanê û Efrînê û çi miletekî xwe yî mebde kurdîtî wî çaxî pê re hebane weke lehiyê herikîn berê xwe dane qada Libnanê cim serokatî. Rastî ew roj xwe nayê ji bîr kirin. Rojeke dîrokî ye, tarîxa wê belî ye. Rojeke bi kêf bû, bi eşq bû. Me di xewnê şeva de bawer nedikir em Rêbertî em em bibîn zindî. Yanî me jî ti pê nekir rastî weke dibê me Weke jin wî çaxî zêde em fêr nebûbûn di herakê de, em izna me zêde wilo dibêjê di wa salê notî de, 91ê de me cebhewîtî dikir nav civakê de û nesîbê me çêbû me berê xwe da qada Libnanê. Yanî ez çi qe ez bêjim yanî çilo alem berê xwe dê hecê tewafê, alem berê xwe dê cihê muqedis eyn lehî bû. Wî çaxî Hafiz Esed jî sax bû. Rê ji milet re ne astengî çê nekirin. Ew sûretê Rêbertî hemû baba sava û mezin kiribûn û di nava Şamê re em çûn û. Ti pirsgirêk ji we re dernexist rejîma Sûrî? Na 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 ebeden heta em gihane Libnanê. Em gihane Libnanê otêlek hebû, cihê istiqbala hevala bû ya hevala bû. Me li wê de îstîraha kir heta em birine mala. Axir di sê roja weke hiflê çêkirin berî em herina cihê serokatî. Axir em bi rê ketin piştî sê çar roja em bi rê ketin. Yanî wê hezrî bike Filistîniya ji wê coşê, ji wê kêfê, ji wê moralê milet şînik belkî nizan çiqas sîleh ji bo wî me berdan. Ji bo ew miletê wilo berê xwe da qada Libnanê Kadimiya Heval Mehsûm Qorqemez. Ez bêjime te çiqa ez bêjime te ez kêm dêjim. Ez nikarim wesfedanê bidim çiku nayê wesfedan û nayê hesêbkirin milet herikî wê dî. Em wê şevê mane li wir yanî hemû kirine sûretê hevalê berê ya hevalê Egîd û Mezlûm û Xeyrî û Kemala û hemû sûretê şehîdê destpêka hereketê danî. Min ji çendek ewlo me dipirsî di wê îhtîfalekê çêkin. Wî çaxî keç û xortê me jî di moralekî wilo çêdibû, civînek çêdibû. Ez bêjime te bîstê însan e keç û xorta di wir de soza xwe didan tevlî refê gerîla dibûn. Heme ji cem me li Girkê Legîn de çenda soza xwe da bi me re, grûpê me re. Axir bû serma û hewa û yanî em cilê havînî çûn tebax bû. Meyza serokatî ez dibêjim xewn bû yanî ez heta niha dibêjim maqûl e serokatî bû. Weke kavlekî bû şebakek tê de bû. Serokatî belkî di sê saeta jî ştexilî bes ji gurgura bayê û tehdîdê dewleta faşî tirka gotibûn em ê avje muaskerê partiyê. Megrefonê va kirin. Guyê ku trimbêlê we bar bin nêzîk bin weke Heleb û Şam û Efrîn û Kûban bila bela bin dijmin haziriya dike. Bêjin em ê ev ji mueskerê partiyê. Yê Cizîrê Eman hezekî me yê herî baş hebû Eman. Eman heta dereng em sibî rabûn me gola me tiştek ji axaftinê serokatî me fêm nekirin. Ji hewayê wilo nedigiha me deng. Axirkî em sibî çûne ser rêkê, me gola ev qet taba me, me taze, me serokatî ne me silav kiriye de û ne me dît û me ji dûrayî ve dît wî kavlî de bû. Ji xwe roja em çûn ew qa milet hemû teftîş kirin geç em hemû ew elamê cebhê bi derzoka ve milya ve kirin. Hingî jî ajanî me zehf bûn ne ku em bêjin niha. Hingî jî mît zehf bûn yê ku Serok tune bikin, herakê tune bikin zehf bûn name de hatibûn. Gelek girtin jî wî çaxî ê loqme û tiştê lo bar çantê we de. Em hatine ser rêkê Emman belkî bi saeta Emman tavike lo xweş derket. Me got wela me tiştek fêhm nekir wê çi hê wilo ba kirin ku wa serok wê dîse serokatiyê rûnê dibêje bila miletê me ey bila mênê dîse zê êm. Dîsa em hatin ew qa miletê me yê yê Cizîrê hemû dîsa teftîş kirin û dîsa ew eleme bû ava kirin. Em rûniştin rastî nesîbê me sefa pêş de derket wilo tavike xweş bû em rûniştî serokatî dîsa bi saeta şipiya sekinî û ştexilî ser merhelê ser ajantiyê ser milet her kes kê haş xwe hebê îtîmada xwe berdê ser xwe yanî hevgirtina milet hebê yanî ew tiştê wilo hê hê di serê min de hene tişta serokatî gotî. Tiştê Rêbertî di salên notî de digot niha li ser rûyê erdê pêk tên yanî hevgirtin, ajanê ku derketine yanî gelek dayik hene dibê wî caxî Rêbertî got ku yê şehîdê me bibin bi hezaran. Rast e keça min rast e erê. Îtîmada xwe berdine ser xwe. Yanî ew tiştê wilo hemû milet weke bêjê ji xewa şêrîn rakir eletûl ez ê ji we re nikarim eletûl bêjime we. Her kes kê şiyar bin merhele giran e, dijminê me xedar e. Yanî ev tiştê wilo gelek milet şiyar kir. Wî çaxî heval Sakîna jî zikirê xêrê bê. Em bejna xwe li ber kedavê tewênin. Heval Sakîna û zîndana faşiya Erdogan berdabûn. Yanî kurdiya wê kêm bû piştî 11 sala zîndanê hatibû berê xwe dabû cim serokatî. Min çû silav kiriye min xwe gihandiye min rûyê maç kir. Taze kurdiya wê ne wilo weke ya me bû giran bû kurdiya wê. Dora serokatî ez çi qa bêjim ez kêm bêjim hemû bû xelekek ji sîlah û heval yê gerîla dora serokatî çember kirin ji bo wî parêzin heta ew civîn xilas bibe. Yanî bakir jî got dixwazim yek bi yek yê çiku yê berî me çûbûn sersala pkk wa çûbûn bi wan re rûniştibû civîn ji wan re çêkiribûn rismî pirsa her mentîqekê pirsa rewşa karê wa kiribû yanî bi çi rengî kar tê meşandin çawa ye milet ser xwe disekinê yanî bi ca ew derfet ji tehdîdê faşiya tirkan nikarîbû me re rûnê şipiya wilo şipiya ba kir got dixwazim yek bi yek bi we re rûnim pirsa rewşa we bikim pirsa halê we bikim bes zirûfê me nasemhênê Em bi we re hemû hevdîtina bikin. Çiku dijminê me xedar e, dijmin dixwaze vî miletî me tune bike, haya we ji we hebe. Yanî wilo şipiya şixulê di sê saeta ez dibêjim ma şipiya wî qay agahî û şiyarbûn her ji vî miletî re û her hevgirtin. Ji me re behs kir. Belê yadê ji wî çaxê ve dewleta Tirk dixwaze di şexsê Rêber Apo de vê herekekê hemî tesfiye bike. Rast e geçan piştî wê re jî ew bînayeta li Şamê serokatî tê de eyn heta bûyê dê ez dibêjim 96ê tiştekî wilo jî bû dixwestin dîsa serokatî tune bikin xitiyal bikin dîsa dora wî pê hisehan nehiştin ji hingî ve Destpêka Partiya Karkerê Kurdistan wextê ji heft kesa dayî xwe ji hingî ve dewleta Tirkî naxwazê. Mafekî me hebe yan welatekî me hebe yan hevgirtineke me hebe yan çand û zimanê me û exlaqê me û welatê me hebe ji hingî ve di pey me de ye bes ew dema berê çû ew sewratê berê ku digihane ber devê mileta wextê mihûd bi fêkiyê mihûd gihê mihûd tamekê jê dike bes wî nedihişt milet tamê ji kurdîtiya xwe bikin yan serokê xwe bikin ew tune dikirin. Rêber Apo rastî bingeha Partiya Karkerê Kurdistan heke şeş heft kesa bû bingeha wê bi xwînê hatibû avakirin bingeha wê ji rastiyê hatibû avakirin. Şingî û heta niha dijminê me di pey vê herakê de ye, dixwest tesfiye bike, tune bike, bes xewn û xeyalê wî naçine serî. Wê ti cara ne bi xewna xwe ne şa bê, bêje min Kurd tune kirin yan min bê maf kirin yan min bê serok kirin. Wê ti cara nikaribê vîna vî miletî bişkênê keçem. Belê ya dê cilên reş ku tu jî wek gelek dayikan we soz daye ku va cilê reş xwe nekin. Ji xwe niha jî em di salvegera pazdehê Şibatê de jiyan dikin. Salvegera komploya navdewletî ku li ser Rêber Abdullah Ocalan hate meşandin. Ya dê de te ji kengî ve ev cilê reş li xwe kirine? Zanê berxamnê cilê reş Di wî çaxî de belkî gelek însanê me li derê sefaretê dijminê me ew dijminê me ku komplo ser Rêbertî çêkirin li derê sefaretê we însanê me textor bûn, seydelanî bûn, xebatkar bûn, agir berdane canê xwe. Ez bawer nakim ez li vê mînakê dibêjim kesî di ber pêxembera de Agir neberdaye canê xwe. Kesî di ber dînê xwe de agir neberdaye canê xwe. Bes Rêbertî rastî ez dibêjim rêberekî însanetiyê bû, mirovayiyê bû. Hemû gel ji xewaşê canê me digot serokê gelê Kurd em bê serokê Rojhilata Navîn giştî ye, serokê hemû pêkhata ye. Îro Milet hemû yek dengî û yek qîrî dibakê dê em azadiya Rêbertî dixwazin. Ne rêberekî ezîm bana, ne rêberekî wilo layîqî mileta bana. Ez bawer nakim milet wilo xwe pê êşan bana weke ey rêberê got tune bûn, dijminê me tune kirin ji dewra Şêx Seîd û Seyd Riza û Berzanî û Qazî Mihemed û hemû axirkî dihê sewratê me rabûn, dijminê me tune kirin. Kesî doza wan negirt, çiku dijminê me yê hov tirsa kiribû dilê mileta de, kurdîtiya xwe nikarîbûn biştexilin, zimanê xwe bila heta di hemû derê me de dîsa di parçeyê me de heta îro jî zîndanê bakur dagirtîne siyasetmedarê me, dayikê me, bavê me hemû însanê ku bêje ez kurd im, ez kurdiyetê difikirim Avêtine binê zîndana. Di vir de jî nîzama behs eyn ew sîstema Erdogan û Saddam Hisên kirî di vir de jî hate kirin, di Başûr de jî hate kirin û Rojhilat jî hemû dera got em nahêlin Kurd serê xwe rakin, em ê wa kine bin erdê de û ser wa re sebekê bîtonekê dinê de ji bo kes nebêje ez Kurd im jî. Bes fikr û felsefa Rêbertî Ev jina ku di bin neqeba çar dîwara de, ev jin jina kevaniya mala bû, ya metbexê bû, ya zaroka bû, ya çolê bû, îro kire siyasetmedar, kire şervan, kire hemû tiştê ku bi erka xwe, bi welatiya xwe, bi welatparêziya xwe rê nas kirin. Rêbertî rastî em deyndarê wî ne. Wî çaxî ew destûr û ew hereketa me di vir de em serbest bane, belkî me tişt ne meztir reş ne tiştekeke berxa min. Reş tiştekî me soz çikû me da, çavê Rêbertî girêdayî ti dewlet cihê wî li dewleta nebû li Mosko bigire heta welatê Ewropa wî çaxî Keçikem de heyvî bû, bêhna bû. Min got heke li cihê Îtalya bidê serokatî ez ê navê kime Roma. Yanî ne xwarin me hizret bû, ne razan, ne rûniştin. Wî çaxî sehne kêm bûn, di sê sehne di girkêlekê de bûn. Muwezet dane malê derdora xwe. Ji bo wê şevê mosîqa hezîn lê da, me zanîbû televîzyon nehate girtin, tiştek di meselê de heye û em ne mirtah jî bûn, ew dehey bû rêbertî cihî wî li ti dera nebû, digot herê çiya, digot çi heta bi agir berdê wê eraziya çiya nahêlê kes tê de mênê dijminekî ku kîma wî îstemal kê wê hemû tiştî îstemal kê. Dijminekî hov e. Însanetiyê nas nake, mirovahiyê nas nake. Wî çaxê em ber televîzyonê bûn, ew roj Rebî îda em hew bînin ew roja tarî. Hinek dê 15 Şibatê tarî ye bes ji wextê Rêbertî hatî girtin şexsê min de dinya hemû bi tarî li cem min. Me di wir de min û ya xwe xwe Eyhanê me her dika me soz li xwe dan ber televîzyonê bûn. Me got jiyan û kêf û eşq û weke jin tu bêjî ev tiştê xisatê jinan e zêr û tiştê reng û mengê dinyayê û jiyana dinyayê û em ê li xwe heram kin heta Rêber Apo di wê zindana faşî de ye wê jiyan min jî heram bê weke şexsê jin Çiku Rêbertî em ji neqeba çar dîwara derxistin ev tiştekî besît e Tişta serokatî dayî me, em nikarin wê jê re bikin rastî. Me nikarîbû em bikin jî. Heyf û mixabin, hezar carî heyf û mixabin ku Rêbertî ji ber me hate girtin, em ne layîqê wî însanê ku heyata xwe hemû kiribin xizmeta vî gelê ha de, vî miletê ha de, xwe kirine qeba çar dîwara de. Ew zîndana ku faşî, ew zîndana tarî, ew zîndana ku hero îşkence û û zîçikê malbatê û ebûqatê wî jê qut dibin. Darikek li ber şebeka rêbertî bû, çûkek kêfa serokatî ji berê de ji eraziyê û ji heywana û tişta re tê. Ew çûkek çû ber darikê li ber şebakayê ew darik birîn. Cerîdek jê re mesmûh bû qenateke radyoyê jê qut kirin. Yanî em çi ji bo serokatî bikin em wî xilas bikin lazim e em vêca bes e. Belê dê armanca dewleta Tirk ji vê yekê çi ye? Yani te jî diyar kir çiqa eşkence li Îmralî tê meşandin. Niha careke din ev zêdeyî 20 mehan û behtetir ne kes diçe serdana wî, nahêlê ne parêzer ne malbat jî wî bibînin. Rixmî ku CPT qaşo saziyeke mafê mirovan e çûbû Îmraliyê jî Rêber Abdullah Ocalan derneketibû hevdîtinê û ev yek ji raya giştî re parve nekir. Armanca wa ji vê yekê çi ye ya dê di dawiyê de em vê nas bikin? Armanca dewletê ji xwe dixwazin rêbertî tune bê, rêbertî fîzîkî hemû tiştê xwe tune bê di wir de, çiku ew hepseke heye, hepsa kes nikarî di wê zîndanê de ez bêjim bi heyvekê biqedênê, ev 24 sal 5 salê xwe qedandin rêbertî di wê zîndana faşî de, di vê buhara gela de hemû pêkhatî xwe li vê fikrê kirine kom, xwe li vê armanc û fikrê Rêber Apo bi xwe hisan, hemû pêkhata bi Siryanê wê, bi Filihê wê, bi Erebê wê, bi partiyê wê zora Erdogan çû, wekî zorayî neçûbana di mehkema Rêbertî de Roja edama Şêx Seîd bû, bes ne ew wextê Şêx Seîd bû. Ev wextê Rêber Apo bû, wextê di girtina wî de bi dehê însana xwe li derê sefareta şewitandin, di roja mehkema wî de jî hevalê Cîhad li ser karê Amûdê bû agir berda canê xwe, heval li Dêrikê bin çikonê çalakiya ji bo serokatî de agir berda canê xwe şehîd ket. Yanî Bi dayika me ba ez dibêjim nahêlin muebedî Rêber Apo di wê zîndana faşî de re mênê çiku ne ew wextê berê ye û Erdogan wî wextê berê difikirî. Erdogan naxwazê Rêbertî jiyan bike û di nav gelê xwe de bes bîr û baweriyê me hene. Em dibêjin bi fikra Rêber Apo Perwerdê Rêber Apo heta vê gavê jî em ser fikr û ramanê wî em perwerdê xwe dibin, em civînê xwe ser axaftinê wî dibin. Miletê me baş zanibê ji xwe re bê qenata Rojava ji bo wî heke dayik dengê min bikin, banga min ji dayika re ji nan û avê pêwîsttir e, dengê Rêbertî şiyarbûna jinê re dibakê, lazim e em wilo xweyî li Rêbertî derkevin, em darî axaftinê Rêber Apo bikin. Bi meşekê ne kafî ye, bi civînekê ne kafî ye, ancax di vê merhela giran de biha de, di vê şoreşa Rojava de, di vê buhara gela de ku hemû pêkhatî dibakin. Bê Rêber Apo jiyan nabe, wê ti cara xewn û xeyalê Erdogan û hevalbendê ku destekê dinê da em wan şermezar dikin di hizûra we de, wê ti cara rûniştin ji me re nebe, wê ti cara xewn û xeyalê Erdogan wê neçine serî ku em ê Rêberê xwe, şoreşa xwe, hereketa xwe ji bîr bikin bi tehdîdê Erdogan û bi teyarê wî, wê ti cara em ê xilas nebin û ez şoreşa Rojhilatê Îranê ez pîroz dikim di wê jina ku bi tezîbê şehîdê xistin Jîna Emînî ez serkeftina Îranê Rojhilatê Îranê ez pîroz dikim bila xewn û xeyalê dijminê me neşne serî ku îda em bikevin wê ti cara ketina vî miletî nebê wê ti cara ev milet bi teyarê Erdogan bi tehdîdê Erdogan wê netirsê li vê dê teyarê tavijê li vê dê em çalakiya xwe pê tên li vê dê teyara xwe tavijê li vê dê em kongrê xwe pêk tênin wê ti cara tirsa wî ji me re çênebê. Wê ti cara xewn û xeyalê wî dîsa dibakim dubare ji dayika re, ew dayika ku emrê 70 sal dirajê çekê li qada disekinê, wê ti cara tirs nekeve dilê me de û em ê ser piya bin heta welatekî azadkirî, heta serokî rizgarkirî ser Sûra Amedê em silav nekin, wê rûniştin rastî ji me re eyb ê. Xewn û xeyalê dijmin wê neçine serî. Serkeftin ji we re. Belê Edê em te jî gelek spas dikin ku te dema xwe da me û em bûn mêvanê te. Sax bê keça em her hebê. Em sozdarê xeta Rêber Apo û şehîdan e. Di bin çi şert û merca de bê me sozek daye, me sozek daye. Heta em Rêber Apo azad nekin em wê xweyî li soza xwe, em ê eletûl soza xwe nû kin bi şehîda û bi keda Rêber Apo re. Gelek spas.